Li tenişta vê yekê em niha jî behsa rewşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bikin. Niha hûn dizanin berî çend rojekî agirbest li wê derê hat ragihandin û biryar bû hemû riyên sereke yên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi temamî werin vekirin. Niha ji heft riyan tenê sê rê vekirî ne û du riyên sereke jî vê gavê ji hêla çekdarên hikûmeta veguhêz ve girtî ne. Rêveberiya Hêzên Ewlekariya Hundirîn li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Mihemed Xelîl ji Ronahî TV re radigihîne ku li hêlekê hevdîtinên wan ên li gel hikûmetê berdewam in lê li hêleke din jî çekdarên hikûmetê bi xwe ev ê agirbestê binpê dikin. Ango dîsa rê girtîne, dîsa ciwanan direvînin, bendên xwe yên kontrolê danîne û bi vî awayî. Lê belê Mihemed Xelîl careke din piştrast dike ku çi destwerdanek yan êrîşek li dijî gelê wan pêk were ew amade ne bersivê bidinê. Zota ji bo bûyerê êrîşê hotî ser me de her du taxwe de êrîş ser mile dihat ji qîbelê hikûmetê Sûriyê. Dem êrîş kirin em wek hêza ewlekariyên dirî zota me bersivê wê da. Êrîşek bi ser her du taxwe de û ser mile de. Êrîş ser mile de bî. Wek hêza ewlekariyên dirî zota me bersivê wê da. Li hember wê em sekinîn. Zota pişt wê re îtîfaqek çêbî, agirbest çêbî. Musafaha kol cem bî. Zota ew musafaha me teslîm we kir. Dimlê îtîfaqiyê de jî ji bo her pênc rêk vebibin. Her pênc rêkê ser tê dikevin taxê vebibin. Ê di hundir wê de jî feqet sê rêk tenê vekirin. Sê rêk tenê vekirin. Di rêk jî man. Heta noko zota heval, hevalê eleqedar di wê meselê de dişixulin. Yanî heval wek dibê nîqoş ser wê tiştî heye. Piştî wê zota wan hoczik xwe din çêkir. Pîşî hocizê ê muşterek yanî toxî we de hocizek din çêkirin. Hew hociza jî bi rastî yanî tecîzat pir dide milet. Yanî makîne belkî bi sedan makîne diskinin. Milet kîj toxê tê der ya tê derbas toxê dibe milet teftîş dikin. Jino jî zilamo jî giyo teftîş dikin, ciyoza we teftîş dikin. Pir şebabatan girtin. Di keçik jî hatin girtin. Yani tecîzat pir didin milet. Tişt yani piranî tişt no kefê virê wek mazotê. Mazot pir neqlo hat muhawele kir were toxê kefê nehiştin. Berî vê bi dor di makîne ard hew jî sekinandin. Nehiştin di toxê kefin. Hevno dixwazin wek îstîfzazekê çêkin. Yani wek îstîfzazekê çêkin ser vî miletî ê her du toxo. Wek di hevdîtinê de zota wek dibî hevil di eleqdar hene ser wî tiştî dişixulin ku heta çi wextî em bîn pêk were hev rêkino vebin hev hîsala ser vî miletî ser vî gelî rabe ku hîn nebêlî hevil tê de dişixulin. Bi rastî hev dihozînê demî dînane tecîzat yanî heta milet demî tê milet bi xwe deng dike yanî çi kurd dibe çi ereb dibe miletî ê toxê yanî ê hundir toxê de demî derdikevin pir tecîzat didin milet. Yani nêlin milet bi rehet derkefê û têkefê toxê. Heta noko te dî derdorî me jî mewzûyo çê dikin yanî. Yani hewno dibîn em wezareta dîfa'an ê fasîlan e. Heta noko mewzûyê xwe xûr dikin. Yani derdorî her du toxo. Wek hêzî emn el am jî hev nê mer û muşterek heta noko vê deng bûn yani. Çê dikin ser hikûmetê Sûriyê. Ser hikûmet yani gerek hew eleqdar bibe hew vê meselê hilkê. Yani hew dibê agirbestek heye. Em nêzî eqeliyeta nabin der, bes tiştê xuyan dike eksê wê, tersê wê. Zot em jî wek hêza ewlekariyê hundirê yê her du taxa em ê parastinî gelê xwe bikin. Em li vê derkin. Em ti êrîşî nakin. Bes demê êrîş hat ser me zot em ê parastinî her du taxa bikin û parastinî gelê xwe bikin.